bikin, hêdî hêdî hevalên bêbîn tenzîm bin. Bijî berxwedana YPJ'ê! YPJ dimeşe erd û esman diheje! Çima her niha îtîraf bi YPJ'ê nehatî kirin? Em bi hêvî ne heval her kes jê xwe neherike. Bi hemî îradeya xwe xwedî ast, xwedî şehîd, xwedî hêz û bawerî. Gelê îro ro doza mafê xwe dê entegrasyona Sûrî dike. Ji ber ku gelekî bê nasname be, bê çand be, bê dîrok be ew gelê hanê nikarî jiyan bike. Ji bo xwedî derketina li hemî nasnameya xwe gelê me şev û roj di qada li ser piyan e. Weke jin yê ku nikarin ti kes mafê wê binpê bike. Weke destûra Sûrî ku nika dibêje ez weke jin qebûl nakim. Ji ber jin xwedî dîrokek e. Ji ber dîroka ku bi hezarê sala li himber êrîş li himberî jinê hatiye kirin, ji destpêka dîrokê heta roja îro jin di hemî qonaxê dîrokê de hatiye binpêkirin, hatiye çewisandin. Dixwazin îro ro dîsakê li himberî wê jinê wê tundiyê bidin meşandin. Lê di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ya jina ku bi fikir û felsefeya Rêbertî hatiye perwerdekirin û xwerêxistinkirin, Şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi şoreşa jinê hatiye naskirin. Ji ber cihekî ku jin tê de azad be, xwedî maf be, xwedî sekin be, xwedî hêz û bawerî be, êdî ew civak jî azad û serbest û xwedî hêz û bawerî ye. Ji ber wê di hundirê entegrasyona Sûrî de dibêje em weke hêza jin nadin qebûlkirin. Ji ber dema ku weke hêza jin ya ku li himberî hemî dagirkera serî hilda, ya ku di 2012 de weke artêş hate avakirin, weke artêşa YPJ hate avakirin, li himberî hemû zor û zordariyê li ber xwe da, bi hezaran şehîdê jin hene di tekoşîna wê de, êdî dijmin li himberî vê jinê hêz û bawerî digire. Ji ber wê li Şêx Meqsûdê jina Gogê sê roja li ber xwe da bi temenekî herî biçûk ciwan bû, lê di fîşeka talî de di canê xwe de vala kir, êdî dijmin piştî wê ew ji qadê sisiya de avêt.